Sê sol in, du sol in, min corke of tê de dî. Bes jora min ve nekirî. Lena ez zonim tişt tê de tune ye. Ê bikfeye ez noseknim, ez pirs nakim of tê de heye lê tune ez di oxirê derim jê vedixim. Ez çûm Almanya bi min re gotin ji Henefiyê vexe. Leno fobya bi me re çêbûye gi şîşe tune bî min ve nedixwir. Fe keze car bi min re digotin ji Henefiyê min digot cem e av di Henefiyo de tune ye. Ecîb ma av li derê di Henefiyo de ye. Min xwest bar bibim heva heyatê her yekî ye. Çi til nû av jê tê der. Hinek heye heva ê balkonoyê me got me negot tiştî din ê balkonoyê bes daxê baranê baran lê dike nav ra av tê. Heyatê te yî ruhî çi til nû av derdixe. Avê pak e. Avek kes zonê sîqet dike û tamê xwe xweş e. Lê çi til nû av e. Çi til nû îman e. Dixê ez ji kenîsê derim siba ez kem şixul. Xelk çi dibîne? Ew ez kin ku ji kenîsê herim. Xelk çi dibîne? Molê te, molbetê te çi til nû av jê de herike? Em ji xwe pirs kin kî vê sivê. Mümkün til cî tewrî xweş bê, gi tişt hebe. Bes ez onim gi filan nû amidî xêrî xebera û şûra û virra tune. Nû'î din hişk e. Aslan ez onim hişk e, tiştê de tune. Nû'ek heye bes avê heyatê ye. Noka te û hayatê xwe qut kirî, elmê dikim ji vir ho do, ji vir ho do, te werê gewrîn, te şûrê Xwedê bibe. Di kitabê pêrûz de dibe wîn ewanî fexariyê ne, wîn ewanî di Kolosî de we dibe, ew di Kolosî de. Dibe wîn tiştekî fexarî ne, heva ne fadlî we ye, lê fadlî Xwedê tiştî kiriyên der we. Vê sibê honokî berî tu gul meke, ême axim ez kê biftilim ax. Bes xoka me, birokê me û êl me sêr dikin. Heva nasobe, me dî nedî, voyî re me din mestîn, heva nasobe. Heva dizek e, heva bi hikûmeta re ye, heva çete ye, heva nizam çi ye. Bes me dimînin, xelk zane em kê bi çi dihinkin. Mucerred hudûrî te tu dîn mubaşer zonin tu kê bi çi deng. Ji mal do. Malê min zonê ez kê bi çi deng. Mucerred edîm hevokê bi ko coxrokê lo timî poket vê rotine. Mucerred me hevo dî ez onim pêş do talbîn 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 talbîn. û noko milletî me pir talbîn dindir wan do çêbiye û seraha dîso fetrokin mi ser gufran sekinan dî epê dihesim dîso gufran avkirin. Ronu çavê xwe domrîn. Deqokê bibe. Ji xwe pirs ke, xwe fehs ke. Kitabê pêrûz dibe liyefhas el-insan nefsehu. Ji xwe pirs ke. Ya Rab çi til nû av ji heyatê min mila derê. Dibe ولكن هذا الكنز نحمله نحن في أوعية من الفخار ليتبين أن قدرة الله الفائقة آتية من الله لا صادرة منا. روانو تبفي آياتي رو دبيتش. أواني فخارية أوعية قدرت خودت ترا کری لی بوشه خلق پیش دو زونه بس تدن کر و مدن کر بوشه دن کرن. هرو اشخاص هنه تجي تعلبينن هنا اشخاص هنه تجي تشتي عالمنا بس بپرو هرو چتل نوع. Te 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 çi rakirî di hundir xwe de? Gi te deng kir çi til nû av çe dike? Hûn zanin pir cara heye nûek av heye ew nûek henefe heye bes ba ye fişnî vê dikeve. Bes tu av jê netê êrû bibe ya Rab li min wer rehmê li min wer rehmê. Ê li me sêr dikin jî heyatê me rûhî çû. Înîkas dibe heyatê me rûhî, îmanê me înîkas dibe li ser xelkê, lê xelk zanin mektûb min beyin min unwano. Hevo ne herê kenîsê, hevo herê 55 kenîso no xeyrê. Ya Reb elmê dikim. Elmê dikim vê sibê. Xelk bibaze ya Reb o vê heyatê vexe. Xelk bibaze ya Reb kaniyê te. Ya Reb em mê dikin ji peyvê te wê ova derê. Talbîn herê. Tiştî ya Reb bûş tiştî ne liyoq novî te ji heyatê me derê. Ya Reb di hundir me de ovik xweş û kanîk xweş û hezkirin çeke. Bi navê Bav û Law û Ruhê Pîroz şabî Xwedê dibe. Emîn. Kerem kin. Haleluya. Îro ez kem muhawele kim ixtisar kim sê meqtaa çûçik bikim muhawele kim ino îmanê te ê te qenc bike. Îmanê te ê şîfa bi te dê. Îmanê te ê heyatik ecer bi te dê. Bes ku dimînê ortox wek heftî çînî me den kir tewadu. Ge em mutewadi bim, ez şûrê Xwedê bibim, ez şûrê Xwedê biîşim, ez şûrê Xwedê elon kim, şûrê Xwedê ê min bixeyrînê, şûrê Xwedê tiştekî ecer bi min dê, şîfa û tehrîr û her tiştekî qenc. Û îşte heba min xwest ano kî e muqedîmê çêkim min nohir û çi til nû ge e çûyim e îxtîbarê xwe den dikim, şîfeê min berî wîn zanin ya heba lilesef û e pir êşîm doxe e vê tiştna dibîsim. Bi hesabî îhsaiyetê çêdibin teban Tuxtorek heye di kiliyê lew de ehbabê me vê heftê me wî ve deng dikir onokî. Me pir deng kir û paşê jî min got doktor bim yanî wed'î me wed'î me li vi derê Libnanê. Tu zanî got çi û esadê min got doktor te ev got ev îhsaiyet resmî ye xelk xelk ji îctîmaa rûyê ehedê ew rûyê înê ew rûyê Rûyê çarşemê, ku ji îctîmaa ê tên xeyrandin ew heyatê wan tên gewrandin bes di du bilmiyê. Di du bilmiyê. Min got xêr e, ku li eno eleqeyê wan bi Xwedê re tune û hewno norin û hewno bi xwe îstiqbal nakin, timî yek sekinîne yek werê hemû çîçik xwarin bi wan de wek mosîya bi wan de û herin. Heftê tê dîsa birçî bibin werin ku bes di du bilmiyê di kenîsa de tên xeyrandin. Ê hel çi ye? Ku hel hewno ne. Hewno teqyîmkî ruhî ji xwe re çêkin. Hel hewno werin xeyrandin. Hel ne bi destî te ye, tu nikanî tiştik bikê û ne ekonim tiştik bikim. Ku bî 25 sal ez raiyê kenîsê bîm toliyê ku me berda ebî mistoz xêr e, lano ku min den dikir, min den dikir, min den dikir texyîr tune ye. Du du bilmiyê tên, bibê heftî çînî me ser çi den dikir pirik ji bîr kirine. Wê îşte ya heba hir û tu te çi til îman rakirî, tu çi til qenot i, tu çi bi xwe re dibê. Wê îşte îmanê te ê te qenc bike, îmanê te ê malê te qenc bike, îmanê te ê derdorî te qenc bike, xudanê te, bavkî te, derdorî te. Li kê dimînê? Li te dimînê. Li min dimînê, li her yekî ji me dimînê. Wê îşte hir wanokî ez kê çîçkê koktêlkê çêkim mabênê îman û mabênê şîfe. Hûn zanin wanokî me unwanek dîno ew yanî û min ji xwe pir zikir. Pir eşxas in di kitabê pêroz de şîfe birin. Okey? Maza ba'de şîfe? Piştî şîfe çi? Te şîfe bir û tu çê bî. Pir eşxas in ku li me sêr dikin ez zanim îxtîbarê pir eşxas hene yimkin li vir in û yimkin kenîsen din in. Şîfe birin, tehrîr birin û li cihê xwe man. Û sual min ji xwe pir zikir. Gehsaek çê bibe. Te îxtîbar kir kir û telmê kir û te şîfe bir. Û piştî şîfe te çi kir? Piştî şîfe merhelê didiye û sisiyê te çi til gav avêtin? Imkên me eşxasên kitabê pêrûz de dîn. Neftilîn û nehatin, bes eşxasin hatin. Û îşte her wanekî min dixwest mabênê îmanê, mabênê şîfa tu kê çi qerar bibe. Qerar kê tu bibe. Û îşte eheba di Romiyê de dibe, dibe ne bes îman, es sema. Ino min îman kir û min bîst. Û li eno min bîst, ortax ekonim denkim. Gewînkehan Rûmiyê dihe bibîn manê wîn tekîd kin. Manê nevên qesî ji cem xwe de den dikin. Înan ke no elgî ji were ji kitabê pêrûz den dikin. Emîn. İzen el-iman neticet el-sema ve sema huwa min el-tebşîr bi kelimet el-mesîh. Deha dew heft. Okey min şûre Xwedê bîst û Min robî şûrê Xwedê bir û min çî çi kir? Tebşîr kir. Min tebşîr kir bi çi? Bi Mesîh. Yanê hirû rwê hirû gi te te hot îctîmaê te 20 û te neçî netebqûn. Te hewl nedo ji ke. Kes nexweş e ê efey dikim hem mêkim. Duhûm îxtîbarê şexsekî 20 emrî gênde dew yek solî. Dew yek solî bovkî xwe re çûyî kenîsê û poşê bî ezam recul nahda. Di kitabê xwe de Ozmîş kirî dibê çi? Emrî min de yek salî bî, min bovkî xwe re digot min bibe, min bibe, bovkî min carke ebirim kenîsê. Dibê eçîm kenîsê xelk hîn nehotibî, jinik muqeed hotibî. Jinik muqeed hotibî, dibê el pişê rûniştibî, bes dilî min de jinkek heye, rûniştî derwê de û muqeed e. Min dilî xwe de got kenî yek min re dibê her jê re li mêke, her jê re li mêke. Her jê re li me ke. Got en ono kî eherim nerim bovkî min kê bibê çi, bovkî min xadê min di wê kenîsê de bi cuz bovkî min bi min re bibê ti xêr çûyî kê bi te re guherê. Dibê robî wê loko di ewê kitabê xwe de dibê çi, dibê e robî min çûyîm min gotî xoltîk ekonim ji te re li me kim. Dibê min destî xwe dîno ser, di wê lehzê de bovkî me dî. Dibê bovkî me edîm û wek fey kir, hot se kir min re got, got tu çi dikê? Got jinikê vê re gotî bêle e pê Hesîm doxê hotî quweteke ji destî wî derdiket û ez şîfe bîm. Mesela qerar e. Mesela qerar e. Mesela xoka min birokê min e hotim kenîsê û e derketim yekî miqedî. Lol meke heta lew çênebîm. Tişt nabe. Yumkin telmê kir û mir ne mişkile ye. Adî ye. Bes mebe ez xelos ihbat bi min re çêbî. Carkê sê meha min nikanî destî xwe dîna ser eşxaso. Sê meha. Yekî jinkik hat ew şexsik bî. Got Xwedê te dibîse min li birokî te çêbibe. Ihbat bi min re çêbî. Min sê meha nikanî. Paşê eçîm mu'temerkî. Jinka ka di nav giya de got, got ez dixwazim ji te re mêkim. Min destî xwe vekir, got ya Reb quwetê û şîfa û têk destî vê însanî. Wê çanî e ne qesîs bîm. Got têk destî vê însanî mila ji xelkê re li mêke. Wîn zanin ez teşcî kirim. Eşxasin hene te ehba dikin bes xoka me birokê me. Yimkin wê şexsa bi te re bê ê hev çi ye hev çi til aqil e her berî giya nizam çi bes tu te hedûrî Xwedê re kirî. Di hundir te de çi çedike? Çi til nû îman? Li ser şixul. Heta lew kê ji xwe re bi te bikene. Tu cemaetê Yesû ne? Kê bi te re we bibin. Bes ne mişkile ye. Erê ez cemaetê Yesû. Tê bîrê min ev vê îxtîbarat no ji we re ewil dim. Ne no tê bîrê min ewel mielim evê re şixulî min ba'dî îmanê. Min re digot Ruh ente û li kinîsê û mesîhî bî û libnanî bî. Pir cora pir cora îtîhad dikirim. Bes min ser mesîh digot lêk el mesîh me tihkîn. Bes min vê re den kir. Wîn zanin sal çûyîn rû çûyîn min vê re den nedikir. Bes ede gi min xwarin vexwarin eye tişt. Rûkê min 20 ino ji tiştkî zerfikî derbas dibe el kêlekê sekinîm. Okey wîn zanin ya heba B'edî solke. Wê şexsî tê bîrê min rûyê kenîse hebî digot çi? Her kenîsê lano Xwedê ê we dibîsê ê me newbîsê. Wî zanin b'edî fetrokê wê şexsî got ji min re li mêke. Her diket tengosî yo telefîn dikir digot ji min re li mêke. Lano ez zanim Xwedê mêkirinê we dibîsê. Evê tiştna ji wer hewl didim heba nuî ovê ê bimînê nuî ovê bi solo wê keniyo Luqman yumkin şadayê ne te çi qoso cor jê vexorî pir ê me hera derim bi kifeya dibim şebaba li ber vê ken xêr e bi solo tamê ovê netê xeyrandin wîn zanin li me dimînê me çi rokirî. Li me dimînê me çi rokirî me çi til nû av rokirî me çi til hinik heye seke nihos e bes çi rodike xozê ê êsiyo bes xozê rodike nihos ji avê re nameşe êsin dimeşe badî fetrokê dirizê fe tu te çi çi til nû av rokirî mera semîriyê corkê me we'zok we'ez kir pirik ji min xêlê bîn bes noko jî jê hez dikin. We'zê mer ez Semîrî min got bi kurmancî yanê wê qonciqo. Qonciqê wê gundî. Gundik xelos kir. Xêre di lehzokê de keniyê telbînê zinekoriyê muqabelek tenê bi Mesîh re tamê ovê gî gewirî. Wîn zonin wê gundî gî ji wê ovê vexwir. Lano wê qeror kir ewarim xeyrandin. Em ke bawermend, em çi bi xwe re ro dikin? Wê îştê çi til nû şîfa em ro dikin? Çor tişt hene ez dixwazim tu ji xwe re yozmîş ke. Doxê tikê li mêkê, tikê sîqet ke. Bi qudretê Xwedê, ne bi qudretê xwe. Doxê tu çûyî, tikê sîqet ke bi qudretê Xwedê. Tikê li mêkê bi novî Yesû el-Mesîh. Lano ku ey şey tetlubûnehu bi ismî, nuqtê didiyê. Êsiyê tikê e'lonkê quwetê Xwedê, e'lonkê, şûrê Xwedê, mektûb. Yesû el-Mesîh bi Îblîs re got çi ser çê? Gotî nivîsandin, gotî ne ez dibêm û ez bi te re dibêm, no no, min bi we re got berê û noko jî ez dibêm. Her kesik dervayî şûrê Xwedê derkeve bibe ez ono dibim, hewa meşaîr in. Ê yekê sîqet, ê didiyê bi novî Yesû bi quwetê şûrê Xwedê, Û ê çorê bi quwetê Ruhî Pîroz, bi sala, bi şefaa, bi înkîsar. Çor tişto. Ku tikê li mêkê û tikê rokê vê çor tiştno bi xwe re roke. Tu zanê pir cara heyê duayî tune ye. Pir yanî îxtîbaratin vê tiştno hewl didim ne no manê wîngî yimkin ji min mekin tir. Mesîh got di Încîlê Yuhenna de got çi? Got korî ez dikim korî wîn bikin ji min mekin tir e. Korî wîn bikin, wînê ji me mekintir bikin. Wîn dixwazin bibînin, ka herin bibînin. Manê wîn bikin. Ez dixwazim wîn bibînin. Manê yavin min yozmîş nekirî bes işte yekcar wîn me ihrac dikin xesfin enî min. Ez jî hezkirinê we çavê wan dibînim ev ez dihelim netîce. Di ku de bûyî, di ku de bûyî. Okay. Herin Yuhenna dew çor. Eya dew dide. El-heq, el-heq aqulu lekum. İncil Yuhenna dew çor dew dide. Aqul lekum inne men yu'min bi ya'mel amel leti ana amela bel ya'mel Kî we gu? Kî we dibe? Yesû we gu. Wîn înan dikin bi Yesû? Ne Yesû we gu. Feweyştê ya hebe tu ji çi tirsî? Tikê xêrê ji cimûa re li me neke, xêrê tikê elon neke, xêrê tikê nebe bi novî Yesû el-Mesîh. L'amel letî ena amelha bel a'zam minha Mesîh we got. Weyî dew yek solî Rihî Pîrûz jê re elon kir û nêzîkde ez kê ser sîfetê Rihî Pîrûz û quwetê Rihî Pîrûz ji me re deng kim. Quwetê Rihî Pîrûz û mewhîbê Rihî Pîrûz ji me re ye ge em herin. Wê îştê tu dibînê dibê, Ey şey tetlubûnehu bi ismî ef'aluhu lekum liyetemecced el-ab. Îzen ne maneyê quwetê min were xuyon û hêzê min were xuyon û novî min were xuyon. No. Ilmê dikim ez dibêm pir cara ez dibêm ne ez im ême ez ox im wekî we me. Lê manê novî wî bilind bibe. Fe hedefê te ji mêkirinê ro, xwestekê te ji mêkirinê ro çi ye? O Filo kenîsê me em mê dikin ê xelk li erdê dikevin. Ne mesela xelk sed corî erdê ke û exloq ne xeyrî. O kenîsê me nizom em den filon kenîsê em gîl di pe nizom çi dibin. No no ne mesela hew. Mesela îman e, mesela quwet şûrê Xwedê de ye. Mesela dixwe e'lon dikim vê çor nuqtan û ez sîqet dikim û no Ya Rebî Yesû evo ne destî min e destî te ye, evo ne quwetê min e quwetê te ye, evo ne peyvê min e peyvê te ye, evo ne hêzê min e hêzê te ye. Wê îştê lano te we go em şîfe dibînin. Lano te we go em tehrîr dibînin. Lano te we go em dixeyrin. Lano te we go şûrê te we go e'lon dibe ji me re. Wê îştê em texyîr kê di heyatê xwe de dibînin, di heyatê malê xwe de û di qiçikê xwe de û li her derkê. Bî kela xwe re bê sebah el xêr. Bê qesî siftar dendikê. Bibê şûrê Xwedê hewl didê. Şûrê Xwedê ji me re ye. Ez kê sê emsîloyînim. Meşî sê mîsolo. Mera nezîfê. Mera nezîfê dilî xwe de gûçe. Ge eherim destî xwe pê bikin di hindir xwe de. Di hundir xwe de elon kir, no ku dilî te de çend şexs derdûrî te de di oylê te de nexweş hene, tu dixwazî tu dibê xwezko ez jê re li mêkim û çê bibe. Di oylê te de, di molbetê te de tehrîr bibin. Eşxos hene kî dibe erê hene? Hene ne? Nexweş hene. Teyib, ez dixwazim her wanekî îmanê vê şûrê Xwedê bibe û here. Gilvir nêzîke here destî xwe dîne. Bibe kitobê pêrûz wego ji mêj ma yimkin vê xisî bora pir hewl da û pir caro jî me hewl da. Qesîsik ew xedê min nizanî bixwenda berî giyo poşê elimî xwendinê poşê gîşt çî we'zokê 20 we'zok ummî bî berî giyo ne ebûyî ummî bî. Elmuhim robî niktê bî bes wî nekenî ne mişkile ye. Noko kenî. Niktok boyê xwe bî bes wî nekenî ne mişkile ye. Elmuhim robî mêrik eyetik bir ino ted'ûne eydîkum alel merda feyebraûn. Çî li qopîyo dixist. Digo nexweş molê we hene? Xêr e? Go kitob dibê ted'ûne eydîkum alel merda feyebraûn. Hinko qewton. Hinko ku tu dîn bîye. Herê viderê qewtondin. Wîn zonin ba'dî solo mu'temerek nahda çêbî, qiçkikî meşlûl hebî wê qesîsa hewl didê. Loyî qesîs hewl didê dibê bofkî min ba'dî solo çû ma mantîqê jinkik dî qiçkikî dirêj vê re vê re gotî te enos nekim gotî no gotî wê qiçkî meşlûl weyî dergûşê de berî bî solo teho cê re li mê kir noko ono bî. Xêr e leno sîqet kir ted'ûne eydîkum alel merda feyebraûn. Ege ez ke vê îxtîbar no no ji we re hewl dim pir pir pir. Hevol kê dimînê li me dimînê. Ez û tu vo. Lohî te nexweş wî destî xwe dîne. Kes nexweş wî destî xwe dîne. Bibe bi novî Yesû îne bi ovik bi timî timî elon ke timî elon ke timî ji qiçkê xwe re. Qesî qiçkê min netê xeyrandin til mêke. Xokê min nete xeyrandin, tu jê re li mêke. Îmanê xwe bilind bike û şûrê Xwedê bibe û e'lon ke û e'lon ke û e'lon ke û bibe ya Reb ez kê bibînim. Ser eşq bi lo. Ser eşq bi. Were mesela no çû ser eşq bi mîsal mîsal. Yani mesela were diyal bi qenaetlemîş ke milo bi riyalî bi. Dibê riyalî. Ser eşq ke. Behrî qenaetlemîş ke bi Ê dinê xerib bike. We qoso mutemessek in. Em we mutemessek bin bi îmanê xwe û bi şûrê Xwedê. Em we mutem we anokî anokî me bi vê tiştî qîzika qenaetlemîş ke sibê mikyacê nekinê. Dibê? Ê Drakole derên. Şerşebîlê derên ji mala. Eûzû billah. Evno mîsal bîn, evno latçe eserî bîn ne min ne. Feya heba her û îmonê me ino sekin tiştin ew in ez qenaet nobim illa mo ez Haleluya Mer'a nazifê çi kir? Qalet fî nefsiha yekfînî en elmus sewbehu Yesû vê re wîn zonin lê nerî gu men lemesenî wîn zonin kî bon min dike Ya heba rûyê te herê te herê û bi rostî te herê. Em du pêr çûn molkekê, mol tije erwah û qiyûd û nizam çi. Şêxkî ji kenîsewk erebî telefîn min kir got em ken derkê. Min got okê. Em çûn jinik muqeyed bî. Hew jî û mêr jî û loyî gende û nizam çi. Bes toliyê min got em ê herin yanê tişteke bi me re tune. Em çûn wed'î gende muzrî. Nizanin em derketin jinikê tişteke. Ku hesêt eyûn Yesû aleyh fetehet. û dagirî jinikê. Jinik bi sola kenîsê din derin ewel car, ewel car. Me tiştik me got yaxtî tu rehet i. Her bi navî tu viqoso bon qidîsîno dikê, viqoso tu şem'a vê dikê. Toliya şem'a nehat. Te kûkê şem'a anî. Tu rî şem'a xelas bî. Te mêzanî ki şem'a re çêkirî. Şem'ekê çi bi te din? Bi xwî rê re. Nizam çi re. E ano bikim, du pêr şebabo qerezî çin şondinê ji min re Ehmed û dijwer. Ya ewlad el efe'î. Dibê çi? Yekî kirmanc şondî ser grûp. Elo şêx kî rind û mezbît li vi derna heye gerek me ye. Manê îşî me rind bibe. Şebaba jî gotî em reqemê qesîs niyot pê dine. Min got ya ewlad el efe'î tiştî xerab re hûn tavilê bi min difkirin. Hru ya ehibbe ez û tu va mer'a nazife qalet fî nefsiha yekfînî en elmus sewba. Yesû paş xwe nirî got men lemesenî. Hûn zanin kê destî xwe bi min kir? Jinekê hat û îtîraf kir û hûn zanin rûyê te here bi îman di odê xwe de û hundirî xwe de û here cem cîranê xwe. Hûn zanin pir cara Yesû'ê bivê tu çi ji min dixwazê? Tu xêr destî xwe bi min dikê. Xêr tu destî xwe bi min dikê. Qaid el mî'e meselek din bî. Qaid el mî'e ne hat manê xwe. Hat manê ozebkî, manê yekî fiqore. Hot ya manê ozebkî li cem gende şexîl. Tu mesûl i ser şixul, ser werşê. Qaid el mî'e hot û çî goye Yesû wer molê min, manê xulamî min, manê wê şexîlî ber destî min çê bibe. Ya heba qusîr av kin. Pir car hene eşxos hene yek bi te re dibe ku em mêkin tu eslan tijbîr dike jê re li mêkin. Elimî berî çend sala qesîskî dîsa ber me elimin got kê bi te re got ji min re li mêke di wê deqeyê de jê re li mêke. Tecîl meke. Te tecîl kir tê ji bîr bike. Wê îşte şer'ê meselen pir cara ermene ew ereb ew kirmanc dibên biro ji me re li mêke ez dibêm were noko dibê xêr ez dibêm geçûm min ji bîr kir. Noko qaid il mîe hot xwe kir û hot Manê kê? Manê şexsikî. Were destî xwe pê bike. Min ser te bîstî. Hir û tu eşxoso re tu dibê were, were here molê me, here cem meriyê me, here cem bofkî me. Were şûrê Xwedê e'lon ki di molê me de. Were seke qaê dilmî e. Yekî umemî bî. Hîn noko çavê hişîn hene û hîn noko ê qirşînê vêxin û hîn nizam çi til kitob dînin bin serî qiçika û qiçik gî ser xor tên der û nizam çi dibin û toliyê jî ê xêrê ecab Xwedê li me we dike ji xwe pirs ke Xwedê xêr we dike. Çavê hişîn û nizam çi û nizam çi û lanet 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 lanet. Şexsê siyê min ji bîr kir. Yala bes a hat bîrê min. Ebras. Dehe hebîn. Di Încîlê Lûqa de. Încîlê Lûqa 17. Ez ser îmanê ji we re den dikim manê wîn zonibin. Ez kê we bi ku gînim. Ez kê no ko ne yanî hi ne nîvî weazê bî rind e. Emîn. Emîn bibe emîn. Çîçkê no ko kêm dikim weazo yanî muhawele dikim û no. Qa ew ebras dibê dehe beras hebîn. Dibê dehe bi nexweşiyê beras û bon kirin refe'u sewta qaîlîn ya Yesû 2 7 eye 2 1 ferefe'u sewta qaîlîn ya Yesû ya Seyyid irhamna فرآهم وقال لهم اذهبوا واعرضوا أنفسكم على الكهنة فيما كانوا ذاهبون طهروا فلما رأى واحدا منهم أنه قد طهر عاد وهو يمجد الله بصوت عال عاد تزونه خوکم بروکم گ معجزه بتارو چه بی وار نوی خدای بلند بکه میزونن وندن گی چون کاری خو ویشتت کنیسا دو خدای معجزه چه دکه ایتا چه دکه بعدی فترا که سکه ها ودو داره ها ودو داره ها دبه بس یک یک فتلی یک فتلی میزونن و یکو جی کیه يسوع لينري وخر على وجهه عند قدميه مقدما له الشكر وكان هذا سامريا يعني یکی اممی بی یکی اممی بی یکی نه شعبی یهودی بی میزانن. Kî lilesef lilesef qusîr af ke ez kê bi dilê êşay. Wîn zanin mucîze bi kê re çêdibe? Wanê umemî re, wanê li derve mucîze vê re çêdibin û bi gerî û bi gerî Xwedê şukir dikin. Ême bî. Erê înan ke şixulek çêbî, ez şixulî bûm. Ê te çi wext Xwedê şukir kir? Erê înan ke Xwedê rizqê me şand. Ê û paşê meze hunek meze bade şîfa wed'î min çîçkê rind bî hat ser hevde û paşê hûn zanin Yesû dibê çi? Eyne tis'a Elem yuced men yaud ve yuqeddem el-mecd lillah siwa haza el-ecnebî ثم قال له قم وامضي الى سبيلك ان ايمانك قد خلصك. Hûn zanin ne ku qet şefek xelas jî bir. Xelas jî bir. Îmanê te ne bes şîfayê bi te dê. Îmanê te ê xelas jî wînê. Îmanê te ne bes maneyê şîfa bi te dê. No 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 no. Maneyê nefsê te xelas bibe, bedenê te gitişt xelas bibe. Heva umemî bî. Yesû el Mesîh tu zanê mukafaa dayê. Mukafaa. Axir mukafaa te bir çi wext bî? Absolut êm kenîsê qet tiştik nabe. Ê ez çi zanim xêr tişt nabe. Ji xwe pirs ke. Absolut weazê we sêr dikim. Noko yekî hîn xeber bi me re dibe. Absolut xeber bi we re dibe. Qet tişt çênabe. Ê xebera me be. Qerar bi dest te ye. Şîfa bi dest te ye. Bi dest te. Destî xwe rake. Dest kê? Ona bike. Dest min e. Hûn ê li me sêr dikin wîn jî. Bes bes. Bes. Qerar bi dest te ye. Îman bi dest te ye. Şîfa bi dest te ye. Tehrîr bi dest te ye. Şorê Xwedê bixwîn û elan ke. Ne bi dest kenîseyê û nûî kenîseyê û lehûtîvan e û herim vê kenîseyê rind bê û hem vê kenî. No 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 li te dimîne. Ne mesela hem kîjan kenîsê. Şîfa bi dest te ye, tehrîr bi dest te ye. Qehweyê û fincanê sibê ve meke, virro meke. Li ebraca sêr meke. Ê edisadimim bawermend in û hîn vê adetna hene. De em tesele dibin. Em sekin hele. Dibin ebd ji efkara re. Ne bes li vir. Li her derke. Qesîs min dî meselen reqem 10 û 5 dibê çi? Ez çi zanim dibê çi? Berî vê şev bikî kê xîlafa bibe. Û jinkekê jî neba telefîn dike jinik. Alo mewlîdê te çi ye? Min got xêr e. Înan ke min tu di xewnê te diye ez kê xîlafkê bibim. Hîn şînê bibin hînê çû bikin. Şûrek heye işte. Reşît hebî, Reşîtî me digot xwe taze bikin. Ekincî xwe dîne min qesîs. Min re Nikol me sêr dike Reşît. Me re dêşê o. Xwe ez onakî Yaqûb. Ez ê çor tişto badim, çor tişto. Ew pênco, pênc din. Meze ba'de şîfa. Çi ye? Piştî şîfayê te. Piştî şîfa te bir. Me silef ser îmanê den kir, çitil nû îman ji hundir me çeke. Me enwa honîn çû îman girêdayî bi şîfa. Wano dilî xwe de got, Bes e destî xwe pê bikim, bes e herim cem Mesîh, em dibînin çoro. Ew sê mîsal me hanîn ji we re. Niko ez kê ji te re pênc tişta hewl dim û her pênc bi tiştkî ve girêdayîn. Berî giya bi te şîfe bir, bielim were Xwedê şukir ke. Xwedê şukir ke. Tesbîh ke. Di Încîlê Lûqa de me dî çû Ebras hot û mecd da Xwedê. Ê yekê. Ê didiyê. Meftil heyetê xetî ye. Teqedes. Teqdîs be. Di Încîlê Yuhenna de em zanin weyî birket hez de Yesû vê re got çi? Wela te'ud tuxti. Gu carek din şoş meke di Încîlê Yuhenna 5 4 de. Wî berket hez de. Şehadê be ê sisiyê û xizmet ê din ke. Kê we kir di Încîlê Mirqos de. Mecnûn qûra Cidrîyîn hot cem Mesîh vêro gu çi ka ev pê tekevim. Wî vêro gu çi gu no no gu here ji Xudanê xwe re dibê feade feade çûy malê xwe û çûy dehe gundo. Çûy çendo? Ne mokî nebî ser piştê kerê, çiqin dikirê û ya lal gundo digerî. Çi çêbî? Înan ke edîn bîm, aqlî min tine bî, ez ser tirbo girê didom, ê min xwe birîn dikir bi kevr û tixeyel ki yek ser xwe wedibê. Çi qoso çetin e. Ê ser ser tirbo ez girê didom, min xwe teze dikir, min bi kevro li xwe dixist, rûkê ji rûa yek hat, navî xwe Mesîh li hember min sekinî û ez çêkirim. Û 10,000 ê gûnê ji min derxistin. Ê hîn 55 serî milet dane. 10,000 ê gûnê ji min derketin ê Xudanê min hatên dîn e birim cem pirşê xwe çênebîm pir zoret xwe çênebîm ê toliyê yek navî xwe Yesû hat destî xwe gond min û e çêbîm e tehrîr bîm e xelas bîm noka jî e baqilim e li gunda dimeşim û e mizgîniyê bela dikim heva ne şehadê ye em qan derî wayî dîn tinenin. Xêr e şûrê Xwedê ro kir hudûrî Xwedê ro kir navî Xwedê ro kir çûy dehe gundo. Ême em ji yek tê kenîsê binir ederim kenîsê ji kesî re hal medo lo bes ez tu vo zanibin cîran ê ê me bicarsînin ê poşê bê tu jî derê û derê tu jî wanê cemaetê halêlûya me lo erê e cemaetê halêlûya me erê û ilîl fexr e cemaetê Yesû bim ilîl fexr. Hele tu cemaetê weyî din te çi kirî? Weyî din kî ye tu zanê yekî xwedî ne. Niqtê çorê dibe di zonebînê de mezin bibe. Tuqasûna dîq nimû fil îman wel marife di Kolosî de bi me re dibe çi ji xwe re gulêne. Her yekî îman bir, şîfe bir. Di Kolosî di du de 6 û 7. Dibe wek me Mesîh qebûl kir ففيه اسلكوا وأنتم متصلين ومبنيون فيه وراسخون في الإيمان الموافق لمن تعلمتم فائضين بالشكر. كولوسي 6 7 دبي تو چی سلوک پێ بمەش سلوک ئیمان نمو روحی نەتیجە شیفا نه بەس من شیفا بر ئەلجی خۆ ببینم من شیفا بر و از به خودێ رو بمەشم. ئێمە از اختباره متمی ئەژوار هەڵدم ئەدمێم دۆغێت حەبسێ دۆ دەستی مڤابی شیفا مبر تحریر مبر ئێشاک هەبی ئەدێشیم بەس بعدی وێ رەبە تەسپۆز دکم و حەردەمە تەسپۆز دکم لأنه وكي أليعازر أليعازر هلم خارجا. اي پنجه و تولية الثبات بثبت نمو في الإيمان والمعرفة اي تولية ثبات. می‌زانن یک هبی کور بی و مسیح چه کرد؟ ورا گوتن خدا نو گو انکار که گو أعرف شيئا واحدا أنني كنت أعمى والآن أبصر. ثبات. شخ لو يارم لو يارم تا زانه که ما بفاسین ای مجگون راکن ای کتکی ماینن لو ارتخ مساعدت لو ارتخ نظام چه؟ وای واگ و بابا که گوین وی نازه کن گوینا که همزان لوی مکور بی. بس وی گو چه؟ أعرف شيئا واحدا أنني كنت أعمى والآن أبصر. از نکاد بینم. هفنا بس نکام پنج آنین پنج تشت. شين دا أجوار عيدك مع السريع وعمل ميكن. بفتل دغه شفاء تعبر إيمانه تابلن بيو تا شفاء بر. خدای شکر که. حياة القداسة بعيش. شهادة به وخدمات هنك دنك در دوري خو. وك وي مجنون قرى جدريين. نمو في المعرفة والإيمان. ما ظن بربهين از دخوزم. و اتولي الثبات. پنج تشتن. پنجاش بیر مکا. Te piştî şîfa bir. Piştî te tehrîr bir heval te dimîne. Li min dimîne, li her yekî dimîne. Vê pênc tiştna bi xwe re bibe, pê biîş, pê deng ke. Hiro ez dixwazim şîn do. Hiro ew îvarî, ew siba, ew nika çi til nû av ji heyetê me çe dikin. Avik mûsimî heva me êdin nîno lana eyb e. Yek ji vê qolingtir heye. Got Ehmed got eyno min got no eyb e, pir eyb e ew. Xêr e, merin me hene xêrî bi wê tiştî derdikeve hemamê de nakin. Ez ê bi we dim, ez ê tifekê we kim, ez ê nizanim çi bikim, kurmanc pir we dikin wê. Wê pir îstîmal dikin. Ê dimazin. Min zonin ez çêr çi dikim. We zonî ne? Wekî zibil e. Mesela. Hev jî bes ser balkon e, mûsimî ye. Bes hinek heye ekonom kerebe timî heye 24 saetan, timî mutewasıl e, rihî pîroz û timî avê xweş, kaniyê xweş. Ne wekî henefiyê mesin li fîl. Her du sal fiş. Ez ê herim ber tiştik tune ye. Be'dî du sal. Sedmê me re dixwe. Eşxasin hene tên cem te, tu dibê xwezka nehat hat kir fişnî û çî. Wek weyî pîşê te xişş lo tu dibê ev çi ye te me'dê me lev dixist. Tu salikin tu tune ye û tu hocî xwezka tu nehata. Heyatê me bi dest me ye û bi dest em ji kîjan kaniyê vedixin. Avê em jê vedixin û avê em didin xêrî xwe. Li kê dimîne? Li kenîsê? Li qesîs? Li Yesû? Em, em kê çitil nû av bibin. Em hîn koro bin em pê bisekinin. Û hirû. Te îxtîbar kirî, te şîfa birî, te tehrîr birî, te hîn nebirî hirû wext e, xoka me, birokê me. Ono vê vê wexto ê te ye, bes ê te ye. Ji xwe re li mêkan. Çi til nû av tu dixwaze ji heyetê te çeke. Hirû li mêke çi til nû şîfa, hirû tu dixwaze şîfa bibe, emîn. Gi nexweşiyê dil e, gi nexweşiyê jino ye, gi nexweşiyê şêkir e, gi çi ye. Hironekî berî talonkê jî hino tobe bike, tobe bike, tobe bike, tobe bike, tobe bike destî xwe veke bibe ya Reb qusîrê min av ke her carê ez ser xetiyê hiskut dibîm, her carê min musaweme dikir, her carê ya Reb ez têm pîşê te û ez tobe dikim. Hiro Ruhê Pîroz tu destî xwe dînê ser me. Hiro Ruhê Pîroz tu destî xwe dînê ser her xakek û birokek me. Hiro her yek ji me Rab em mê dikin ne bes wekî wêjinkê Semîriyê no ya Rab em kudo çûn em kudo çûn ne kanîk bê pênc şeş çavîk bin ji heyetê me çeke. Nirînê me muqeddes bê. Zimanî me muqeddes bê, dilî me muqeddes bê, destê me muqeddes bin. Fikrê me muqeddes bê ya Rab. Her wanekî bibê ya Rab ne bes kanîk bê, ez çavîk bim, ez çavîk bim. Pênc şeş çavîk av ji heyetê min çekin. Avê hezkirinê, avê şobînekê, avê şîfe, avê tehrîr, avê şûrê Xwedê. Hero elmê dikim hero ne bes ez tehrîr bibim hero wanekî elmê dikim mûco ki şîfe liqman bes deqokê hero kî dixwaze şîfe bibê berî giyo gi tu dixwaze şîfe bibê hero wanekî destî xwe ro ki bibê ya Rab destî xwe dirêj ke destî xwe dirêj heyetê me ke ya Rab destî xwe dirêj heyetê me ke ya Rab şîfe gi nefsî ye şîfe cesedî ye hero bibê ya Rab. Gi tehrîr ji caxro, ji irgîlê, ji ji tişt no her û bibe ya Reb me tehrîr ke, me tehrîr ke, me tehrîr ke. Her û ehiye anokî nexweşe heye. Ez dixwazim ti deqokê û Antony û Hemûdê gilvirin. Dikanin ji eşxas re jî mêkin ê dixwazin. Destî xorokin maneya em wan ji we re li mêkin destî xorokin ê dixwazin xasatan li poş. Destî xoroke bibe rab û ya jî ji cî xwe danekî destî xwe veke. Heta ê li me sêr dikin jî. Ê li me sêr dikin ez nizam çi.